Îro roja yekemîn e ya çaremîn Festîvala Buharê li Zanîngeha Rojava tê lidarxistin. Tu dikare behs bike îro bi çi awayî hate destpêkirin, çalakiyên ku li wê derê ku ji bo gel tê pêşkêşkirin, bernameya wê heta çend rojan e? Kerem bike. Ji xwe ji derveyê atmosfera xwendê yan jî ecwaê xwendinê û rotîna rojane ji xwendinê her sal xwendekar û mamosteyên Zanîngeha Rojava bi çalakiyekê bi navê Festîvala Mehrecana Buharê radibin jî bi armanc jî ew e ku şikandina rotîna rojane ji xwendinê û moralekî baş ku xwendekaran teşcîh bikin berî ku derbasî Ezmûnên xwe yê dawiya salê bin û her wiha îktîşaf yan jî derxistina hin mewhîbeyê wan di aliyê şano, stran, helbest, xwarin û wênesaziyê de. Ji xwe ez niha jî li bajarê Qamişlo me li avahiya Zanîngeha Rojava me. Çalakiya Festîvala Buharê ya çaremîn hatiye lidarxistin ji aliyê xwendekar û mamosteyan ve. Ev çalakî dê ser du rojan berdewam bike, heşt tîm in. 92 xwendekar tê de beşdar bûne. Xwendekarên ku tê de beşdar bûne jî ji tevahiya beş û fakulteyên zanîngehê ne jî dê vê çalakiyê de vê festîvala buharê de dê xwarinên folklorî mîna şambiro, kutilk, mehşî û her wiha gelek xwarinên din wê bên lidarxistin û mîna pêşbirkên pirsên giştî li ser erdîngariya cîhanê û şano, stran û her wiha yê pêşengehek wênesaziyê jî wê bê lidarxistin jî.